Mehmet Gülsever, doğru haber. Divê dost rastiye bibêje. Em diriyek dijwar dine. Şaristanî û medeniyeta Xristiyanan a ku navend û merkeza wê Siyonîst e, hemû kesê xwe yên tesîrdar û rayedar bi awayekî eşkere seferber kiriye û li qadan belav kirine. Bi hemû eskerên li milê me yên rast, çep, pêş, paş ve ku 100 salin ew guherandine û gelek caran em wan nas nakin, seferberiya seranserî îlan kiriye. Me berê ew nas nedikirin. Pir hindik ji wan rengê xwe eşkere dikirin, an jî bi eşkereyî ji bo şaristanî û medeniyeta Xristiyana Siyonîst dixebitin. Me tenê ji hinek kesan şüphe û guman dikir. Her yek ji wan xwedî kirasekî fikr û raman û îdeolojîk bû û xwe vedişartin. Ev yek li me û li dinyayê jî wisa bû. Belê, ev guherandin û berhevkirina însanan di warê xirabî de ne tenê destana berxwedana Xezeyê, di heman demê de tarîxa medeniyeta Xristiyanan a ku 7 salê wan di destê Siyonîstan de ye bilez kiriye. Di vê xaçeriya tarîxî de ji xeynî îzna wan her hêz û quweta ku derdikeve ji terev Siyonîstan ve divê ji holê bêra kirin. Ji bo vê yekê jî plan û proje tê çêkirin. Ji ber vê yekê destega Lübnan, İran û Sûriyeyê ku li xwedî li Filistînê derdikeve zayîf kirin. Heta ev yek bi destega welatên herêmê kir. Aniha Şam bi pirsgirêkên xwe re mijûl dibe. Tenê Yemen maye. Digel hemû tunebûnan li hember Amerîkayê derdikeve. Behra sor li wan teng dike. Bi füzeyan li dilê Siyonîzmê yanî li Tel Avîvê dixin. Di ser de jî dibêjin heta ku qirkirina li Xezê dewam bike, wê şer û herba xwe bi Amerîka û Siyonîzmê re bidomînin. Ma we çi ji vanan dixwest û hûn li hêviya wanin? Hûn dibêjin di serî de Tirkiye coğrafya me welatên vê herêmê rabin ser ling û piyan. Lê wisa nebû. İktidara welatên herêmê û saziyên medyayê yên li ser navê wan de axivin. Ev êrişên wehşî bi temamî bi gotin û devê Amerîka û İsraîlê serwîs kirin, danîn pêş me. Heta TRT bi leza xwe negirt û wiha pêş ve çû. Amerîka li Hûsiyên cudaxwazên ku İran destekê dideyê dixe. Yemen dibin êrişên wehşîyên Xristiyanan de dinane. Siyonîst û Xristiyanan ji xwe re kirine ehd û wehd ku dest û lingê Yemenê bişkînin. Lê lîderekî alema İslamê bi beyanek şermezarkirinê jî nedan. Xelkê Xezeyê yên ku di konê ket û berde dijîn, bi bombên herî bi pêşketî bombebartman dikin. Lê ti dengek ji ümmetê dernakeve. Teşkîlata Yekîtiya İslamî û Yekîtiya Ereban tenê şermezar û protesto dikin. Bi sedan şîrket û dewlet pereyan jî İsraîlê re deherikînin. Bi van şîrket û fîrmayên rejîma Siyonîst li ser linga dihêlin. Heta CHP dibêje alema Xerbê li hember wan bêdeng mane. Halbûkî ev 100 salê ji bo wan dixebite, wezîfeya wan bicîhtînin, hin derî ji bo hin kesan heta dawiyetên vekirin, ji hin kesan re jî tên girtin.